Silav ji bo fêrxwazên zanistê. Li zanista pola nehê li bendê 15 pişka yekê wana yekê bêjit ronahî çi ye? Bo me li ser erdî ronahî tiştekê gelek berbelav e li ser hesara erdî. Çunkî rojane em vê ronahiyê dibînin. Îca çi ji derekê siruştî de derkevît wekî ronahiya rojê. Çunkî ronahiya rojê bo erdî jêderekê siruştî ye û jêderekê hemiya berbelavtir e. Yê dî jêderên destkir jî ronahiyê dibexşin wekî ronahiyên gulofa. Da bizanîn ronahî çi ye? Bêjin ronahî pêleka kar û mignatîsî ye. Yanî ronahî şepolek e, pêlek e an mewcek e ya keromagnatîzî ye. Wekî şepolên anku pêlên dengî û pêlên avê. Ew jî pêl in bes cudahiya ronahiyê digel wan her du pêlan e, ev e karomagnatîzî ye ya ronahiyê, ev e karomagnatîzî nîne. Cudahî çi ye di navbera karomagnatîziyê û yê dîke de an ronahiyê digel wan her dukan e de? Ronahî ya cida ye ji va her du pêla ku dişên nav madeyê re û di nav valayiyê ji de bête veguhastin. Lê pêlên dengî û pêlên avê divê madeyek hebît, navendek hebît heta bête veguhastin. Ne ku nav valahiyê de nayête veguhastin deng an pêla avê. Bes ronahî dişêt nav valayiyê de bête veguhastin çi made jî nebîtin. Wekî ku navbera erdî û rojê valayî ye bes ev ronahiye digihîte ser royê erdî. Ronahî pêleka karomagnatîzî ye an pêlên karomagnatîzî çi ne? Pêleka pêk hatiye li biwarekê karebayî biwarekê mignatîsî dilerin an ku dilerzin bi şêweyekê stûnî li serê ku du. Boçî dibîjne karomagnatîzî? Çunkî du beşa pêk hatiye. Beşekê biwarê karebê ye dibîjne kar û beşekê dî biwarê mignatîzî ye pêk ve em dibîjne kar û mignatîsî. Û her du beşeke li şêweyekê stûn an ku emûdî li ser ê ku du derbas bin dilerzin û diçin pêk ve. Biwarê karebê biwarê mignatîsî da bên cida behs bikeyn. Biwarê karebê bi madeyekî çêd bît ku barge hebin, yan muceb bît yan salib bît. Hindek rêkêt hey ku madde barge ser çêd bin. Rêkêt lêkxişandinê, kartêkirinê an gihandinê hindek madde têne bargawî kirin. Yanî çitiv bargawî kirin? Eger gerdîleyek elektroneka xwe pavêjît, ev dê bargeyê bîte muceb. Eger gerdîleyek elektronekê werbigrît, ev alî re hatî ev e werbigrît, ev e bargeyê dê bîte salib. Lêre wextê du barge, du madde ciyawaz barge ciyawaz çêbûn, biwarekê hêzek navbera wan e çêdibî. Em şin bijin ew hêza navbera wan dibijinê biwarê kare bê. Ji mercî ne hemî gavê ev barge wek yek bin an dijî yek bin. Eger barge wek wê yek bûn lêre hêzeka paldanê çêdibî. Yani ev dê lêk dûr keft, dûr keftin çêbî, hêza dûr keftinê çêdibîtin. Eger dijî yek û du bin yek muceb û yek salib bû lêre hêza rakêşanê çêdibîtin. Wekî ew ê nimûne ku eger pivdangek li erdekê re bête xişandin, ev lê xişande dê we bît ku bargel bi ser yanî elektron yan berze bît an bêne veguhastin dê bar dê hête bargayî kirin. Eger em nêzîkî pirçê bikin dibînî ew ê pirçê dê rakêşite xwe. Diyar e ev e bargê tu wa du dijî yek in ji ber hindê rakêşan çêbe. Ev e bêjin ew ê bi warê kare bê. Bo bi warê mignatîsî. Her mignatîsekî du cemserê te heye, cemserê bakur û cemserê başûr. Bû bi warê mignatîzî bi heman şêwe demê me behsî bargê kare bikir me got yê dijî yek yanî yek muceb yek salib yek din rakişan navbera wan çêdibît. Bû mignatîzî jî bakur û başûr yê hey yek din rakişan navbera yê cida çêdibin. Lê eger yê cemserê wekî yek hebûn lêre bakur û bakur dûr ketin çêdibîtin yan başûr û bakur lêre rakêşan çêdibîtin. Îca ew hêlên an ew hêza dewrûberî va herdu cemsera çêdibîtin em şên bijînê bi warê mignatîsî. Eva hêlên bi warê mignatîsî em çav nabînîn. Lê dişên berceste bikeyn eger hîrkeyeke asinî dewrûberî mignatîsekê birijînî dê bînîn ku dê li dîv wê bi warê mignatîsî rêz bin. Em dê şên hest pê keyn ku ev e bi warekê mignatîsiyê çêbûyî. Çawa pêlên karomignatîsî peyda dibin? Her madeyekê hate bargoyî kirin yanî muceb salib bû çêbû dê lerzîn li ba bargo de çêbin dê li muceb berev salib bihêtne rakêşan hingî bi warê karebê çêbû. Bargê madem barê karebê çêbû otomatîkî jî barek barekê mignatîzî bû peyda dibîtin. Wekî ew ronahiya li gilûpî derdikevîtin. Ronahî li gilûp yê temrandî çi barge li ser nîne. Demê tu kerebê dideyê hingî ew barge yê di livok di nav wayirî de barge li dest bi livandinê dikin. Dê barekê karebê bû çêbî dê barekê mignatîzî bû çêbî dê tîşkek li ser çavê wê anku li gilûpî ronahiyê dê derkevîtin bi şêweyekî karomignatîsî dê hête veguhastin. Veguhastina va pêla em şên bêjinê tîşikdan. Tîşikdan çi ye? Radiation. Veguhastina wizê bi şêweyê pêlên karomignatîsî. Wekî me behsê germiyê dikir an an lêre bi babetê me ronahiyê jî. Veguhastina van e bi pêlên karomignatîsî ye. Lezatiya ronahiyê. Zanaya heta vê gavê tiştek nedîtiye ve ku bi leztir bîtin an ku serî'tir bît li ronahiyê. Heta wî radeyê ku lezatiya ronahiyê bi nêzîkî ve digehîte 300,000 kîlometr id êk çirke de yanî di saniyekê de çirkeyekê de 300,000 kîlometre diçîtin. Lê ev lezatiye bi nav boşayê de eger çi made nebit yanî di nav feraxê re bête veguhastin. Li ser vê lezatiyê eger bêt û amîrek bête çêkirin ku lezatiya wê bigehîte 300,000 kîlometr çirkeyekê de biçîte nav amîre ku mehala amîr vê lezatiyê bête duristkirin. Dê şey di êk çirke de heft car û nîva li dîv erdî bizivirî. Û ronahî dişê bête veguhastin jî di nav hewayê de lê ev lezatiye dê kêmtir bî yan jî nav şîşeyê de bête veguhastin bes ev lezatiye dê kêmtir bî çunkî me got nav valahiyê de 300,000 kîlometre çunkî eger nav hewayê de bî dê ber tenûlkêt hewayê kevî dê hindek li xêraya wê kêmtir bî yan jî nav şîşeyê de. Her çende me got ronahî an ku pêlên karbondioksid şêt nav valayê re bête veguhastin yanî pêdivî madeyê nîne heta îlla made hebî bête veguhastin. Lê eger made jî hebî nav hindek curên made de şêt bête veguhastin bes bi xêrayeke kêmtir. Lezatiya ronahiyê beramber lezatiya dengî. Çunkî ronahî pêla karbondioksidî ye belê deng karbondioksidî niye. Ronahî pêdivî madeyê niye heta bête veguhastin deng pêdivî bi hewayekî navendekî madeyekî heye heta bête veguhastin. Li ber hindê lezatiya ronahî 880,000 cara zêdetir e li lezatiya dengî. Lezatiya ronahiyê gelek gelek pitir e ji lezatiya dengî. Vêca ji ber vê cudahiyê ku em ê dibêjin ronahî bi leztir çî li dengî. Di nimûna birîsiyê de birîsî û şireqîn û ewrî her du dengê wê û ronahî pêk ve çêdibin êk dem de. Ew ronahiya li birîsî çêdibî dê gehîte çavê me lê ew şirîqîna wê an ku dengê wê geregira wê ewrî piştîngî piştî çend çirkeyek xwe dihête guhê me. Çunkî lezatiya ronahiyê tir e ji lezatiya dengî. Kurtiya babetî. Ronahî pêleka karomûgnatîzî ye. Pêlên karomûgnatîzî yê pêk hatî li barekê karebê barekê mûgnatîzî ku pêk ve dilerzin. Pêlên karomûgnatîzî peyda dibin di lerzîna tenûlkê bargawî. Pêlên karomûgnatîzî pêdivî bi madeyê nîne bo veguhastinê heta bête veguhastin. Lezatiya ronahiyê di nav valayê de digehîte 300,000 kîlometr ê çirke de. Ka eger bi metra bêjîn 300 milyon metr di çirkeyekê de.